Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we temama be inşallah. Belê îro weke her car dîsa li ser ekrana Rehber TV Em li huzûra we ne û mêvanê min Seydayê Mele Enwer e. İnşallah dîsa hûn pirsê xwe hûn ê bipirsin û Seyda jî wê bersiva pirsê we bidê. Seyda hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Xêra Xwedê li we be, Xweda ji we razî be. Baş inşallah Seyda bi selamet. Elhamdülillah min jî baş. Xwedê ji we razî be Seyda, rehmet li bavê we. Temaşevanê hêja weke her car dîsa em ê ji birînê alema Îslamê xeber bidin ewil çend deqeyekî. Yani em ê behsa Gazeyê bikin, em ê behsa Mescid el-Aqsa bikin. Lê belê ji xwe melûmê we tev de ye ku eva serê belkî hemen hemen nêzî sed saliye ku em bêjin Mescid el-Aqsa di bin îşgala Siyonîsta de ye û her ro tê herimandin û artıq ev serê salekî zêdeyê jî Qetlîam û wehşetê hanêkî roj bi roja dîtirê zêdetir dibin û dewam dikin. Ji alîkî ve hînga em bi vê ve mijûl in ev birîna hanêkê ne bes bû. Berî çend roja kete medyayê de jî, kete xebera de jî. Li Riyadê, li Siûdî Erebistan, li Riyadê Em bêjin dans gösterisi ku jê re dibêjin. Va dansozê ku rût û eylence dikin ser vî halê misilmana re ji di erda îslamê de û xisûsen hinga ku vê nakê dikin jî li ber Kabê yanî sîlueta Kabê yanî fotoğrafê Kabê deyne pişt xwe û li ber wê nakê dansê dikin. Yanî evana tiştekî xerîb e gelî misilmana, gelî temaşevana. Heqaretê mezin li muqeddesatê me têne kirin. Hedê em ê bêjin li Xezzeyê, li Filistînê, li Eqsayê bi destê Siyonîsta kî ev neyarekî mutlaq in ji tarîxê heta weke îro em vê fêm dikin de. Lê ji aliyê dîtirê di wextê ku ev birînê hanêkê îro hewqa xwîn ji wa diherikê, Alema Îslamê di huznê de lazim e di huzn û şînê de bê, ji aliyê dîtirê ve bi vî şeklê hanêkî heqaret li Kaba Şerîf jî tê kirin. Li Herama Şerîf tê kirin û li ber wênakê sîluetê wê tê nîşandan û li berê pîrekê rût dansê dikin û vî şeklê hanêkî di nav alema Îslamê de ev heqaretê hanêkî li Kaba Şerîf jî tê kirin. Bi rastî Seyda miron zanê miro çi bêje ez xulam. Nakê lazimê xwe ku alema Îslamê yanî heta kengî ev sertewandina hanêkî, heta kengî ev bêxîretiya hanêkî wê roj bi roja dîtinê zêde bibê ulemayê me, meşayixê me, ez ji we re bêjim ehlê însafê ma ne lazim e ji bo vanakê tiştekî bêjin hûn çi dibêjin ez benî? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين معلوم أفان تشتا أفانا علامة قيامتنا علامة قيامت نيز بيا حتى مثلا بيد نيزي قيامت دا آخر زمان دا Ji Hebeşistanê Hebeşî ew ê werin Beytullahê xerab bikin. Yanê evana indî ew elamet in Xwedê Teala bi destê wan re tîne lakin ew ê Xwedê Teala hezîmetkî pir mezin bide wan. Mesela Beytullah Vayê 1400 sale hurmeta ku ji Beytullahê re hat kirin, Eshabil Fîl hatin serê ku Beytullahê xerab kirin, Xwedê Teala teyrê ebabîl ser wan da şiyand, herekî kevirkî bi wan da şiyand, kevir li ser serê wan ketin, di paşiya wan da derdiketin, tevekî îmha bûn. Mesela sala Eshabil Fîl Mesela meşhûr e di tarîxê de. Yanê Xwedê Teala li serê qebûl nekir. Xwedê Teala wê li ser Kabê jî Beytullahê qebûl neke. Xweda dibê efe tu'minûne bi ba'dil kitabî we tekfurûne bi ba'din. Yehûdiya re xeber de. Win bi ba'dkî kitabê yanê bi Tewratê îman tînin tiştê ku li hesabê wan were. Mesela tê de dêlin û tiştê ku li hesabê wan neyên ve tekfirûne bî be'din û bi hinkî jî kafir dibin jê xera dikirin. Wextê tiştê ku ne li hesabê wan bûn xera dikirin. Tiştê ku li hesabê wan bûn tê de dihiştin. Îca Xweda got û efe tu'mînûne bî be'dil kîtabî ve tekfirûne bî be'din. Hûn dibin kafirê bi hinkî kîtabê û dibin îman bi hinkî îman tîn û bi hinkî jî kafir dibin. Fema cezau men yef'elu zalike illa xizyun fil hayatî dunya. Cezayê ê ku bi be'dkî kîtabê îman bîne be'dkî neyne nîne cezayê wî îlla hezîmet e. Rezîltî ye, xîzlantî ye di dinyayê de wê Xwedê Teala wan xezîl bike, rezîl bike, hezîmetê bide wan we fîl axîretî we yewmel qiyametî yureddûne îla eşeddîl ezabî roja qiyametê jî ew ê bên şandin ban eşeddê ezab we mallahu bîgafilin amma te'melûn Xwedê Teala ne gafilê ji wî emelê we ye. Wî emelê ku win dikin, win heqaretê li Beytullahê dikin, win heqaretê li Filistîn dikin, li Xezayê dikin, sebiya dikujin, pîreka dikujin, sêfîla dikujin, ehlê xesta dikujin, win mesela ehlê ambulansa dikujin, Xwedê Teala ne xafilê ji vî hawa ye. Xwedê Teala ew ê cezayê we bide we û ê Xwedê Teala We mesela bi dinyayê dide teşhîrkirin. Bi dinyayê ana mesela dinya tev dizane ku ev tişt li Îsraîl tê kirin, li Xezayê tê kirin û mesela dinya Amerîka, Îngîltere, Fransa, Almanya, Holanda jî mesela bi sîlah didin Îsraîl û mesela miletê wan ger çi qebûl nake jî lakîn ew dixwazin ku Îsraîl bikin Koprîkî ji bo ku alema îslam tev bidin erdê. Ema Xwedê Teala vê misaadê nake. Xwedê Teala ew ê Ev dinya ne bê xwedî ye ne wisa seda. Ew ê ev dinya ji tuneyê çêkirî. Yanê Xwedê Teala vê dinyayê çêkiriye xwe yê dinyayê xwe daye. Vay salkî sal ku du mehe mesela vay Bi sîlahê Amerîka, ê Îngîltere, ê Fransa, ê Almanya, ê Holanda, ê bi tûn dewletê Ewropa li Xezayê dixin, li Filistîn hê tunel kîwan dernexistine. Mesela ev ya yardimiya Xweda ye, Xwedê Teala ji bo ku wan bi dinyayê bide zanîn ku çi zalim in, qatilê sebiyan e, ê pîrekan e, ê sîfîlan e, ê nexweşan e, xestexana bomba dikin, xestexana de însanên xestexana de dikujin ji bo xatirê dinya tev fehm bike, dinya tev nas bike û Xwedê ota Xweda cezayê wan bide wan kî kes mesela her kes bêje wellahî evana misteheq bûn Xwedê Teala anî serê wan. Ulaike lezîne işterewul heyate dunya bil axiretî Xweda dibê ew Hinkî însan wan heyata dinyayê kiriye axiretê di bedel de dane. Axiretê dane heyata dinyayê kirîne fela yuxeffefu anhum l-ezabu we la hum yunsarun. Yanî ezab ji wan nayê texfîfkirin roja qiyametê we la hum yunsarun û di dinyayê de jî nayê nusretdayîn. Xwedê Teala ew ê ezabê wan bide wan. Lakîn mesela em Yanê hêvî dikin ji rehmeta Xweda, ji kerema Xweda ku yanê tehemila me nemaye li qarşî ev zilma ku Yehûdî li Xezayê dikin, li van sebiya dikin, li van pîreka dikin, li van sêfîla dikin. Ema rehmeta Xwedê, kerema Xwedê, Xwedê Teala van însanan dişîne cenetê û ê wan jî dişîne cehenemê û ê Xwedê Teala wan teva jî bişîne cehenemê. İnşallah ji wan re cî tune xîz ye. Di heyata dinyayê de hezîmet heye û di axiretê de jî ezabê şedîd ji wan re heye. Telefonekî me heye ji Diyarbekir. Alo. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêratin. Seyda Xwedê ji te razî be sax be. Seyda sualekî min hebû wele. Kerem kirem lo guhdarî dikin. Seyda mesele mêrik çûyê li vir na çûyê li dij dewleta zewiciye. Zewiciye. He. Dengê televizyona xwe dengê televizyona xwe bigirin. Pîreka wî hat vê dera Diyarbekir û qel cem nesekinî çû. Deng Îca piştî pîreka wî çû. Bila xerê carê pîreka wî jê re got, got eger tu weri vê dera, got em ji xwe re mala xwe li vira qurmîş bikin. Got tu nê vê dere got hedriya min wê derê nayê got nayêm wê derê. Erê. Vana heft heşt me bi wî hawî ma. Îca bîlaxere pîreka wî got, got min berde. Ev ya jî got tu here cem wê derê, cem awuqatê wê derê, mahkima wê derê bi çawa wî dibe, tu gava kî ew hat ji min re ez ê îmze bikim. Elhasil îşê wan çê nebû. Îşê wan bûya wî çê nebû, îca lê pîrek mêr mêr çû rehmetê. Li vê dera çend roberê çû rehmetê. Îca piştî çû rehmetê evê pîrekê hatî berdanê ya natî berdanê? Veya wita jê re malê mêr dikeve ya nakeve? Ka me ji Seyda pirsê înşallah. Tamam ser çava. Başa ser çava bi xêr û silamet bin. Ji Bursayê telefonekî me heye. Alo. Alo Bursa. Seyda ev camêr weke koç guhdarî kir dibê işte camêrekî li vê dirê ye çû Ewropa zewiciye werhasil pîrekayî nehatiye vir li wê dirê maye mêrik li vê dirê wefat kiriye di pey wefata wî nake de ev pîreka wî nake hukayê çi ye yanî em bêjin Pîreka wî natiye berdan. Pîreka wî pîreka wî ye û mesela ji mîrasê tiştê ku ji pîreka wî ya dinê re heye ji vê re ji 80 ji her diya yek ji 80 yek dikeve ku zarokê wan hebin. Ku zarokê wan tune min ji çara yek dikeve ji her diya re û mesela pîreka wî ye û mîras jê re dikeve û mêrik jî heqê wê xoriye ku mesela li wê zewicê û heşt meha li ba wê maye û natiye ba vir. Belê Seyda Xwedê ji we razî be inşallah. Ji Bursayê telefonekî me ye. Alo. Efendim abi. Bi xêr hatin. Şeva xweş be Seyda. Xwedê rehetiyê bidê we bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Seyda sorîkê min hebû min Seyda pirsiya. Kerem kin. Yekî ku vê yemînê dere me naçin filan derê kefaret lê dikevê nakevê ku herê. Careke dî bêje. Yekî ku vê ez neçim filan derê yemînê dere me naçim û herê. Gerek kefaret bidê. Ê ka me Seyda pirsin. A Soriya min a dijî hêviya dua ji we dikim. Xwedê ji te razî Dua bê. zaroka re bikin xêra xwe. Ji bo İnşallah îro Teala Xwedê ji we razî bê inşallah. Evet. Ji Wanê telefonekî me heye. Alo. Wan. Dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Wan Ercîş. Dengê televizyonê bigirin telefonê me re xeber din. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bixêr hatin. Seyda em baş in inşallah. Rehmel dew bavê we hemû baş bin selamet bin. Xulamê we me Xwedê ji we razî be. Min ê sorî ke me û min ê Seyda bipirsiya. Kerem kin. Kerem kin Seyda li we guhdarî dike. Nêçîra çolê helal e heram e? Nêçîra çolê. Belê. Yanî nêçîra ya ya kişan heywana ya hema Mesela diçine kewa, diçine kevdîçka. Erê erê. Tamam ka me Seyda pirsin. Tamam. İnşallah me Seyda pirsin. Baş e. Seyda yalnız ev eva Ewropa mesela tiştên zam we ew kî kir û xelet fêm nekir Seyda. Mesela em bêjin mêrik li Ewropa zewiciya. Peyra hatiye vê derê. Pîrek li wê derê maye. Pîrek hatiye û dîsa zîvirî. Yani li vir nemaye. Nealime gotê ku tu werê wê dezê li wê de bi heyata xwe bidomînim. Werhasil pîrek li wê derê maye hê ku hevdû bernedane xwestine hevdû berdin. Hê ku hevdû bernedane Mêrik wefat kiriye li vê dirê. Ew ya berê hev berdin. Ya ya ew kîsi da ne got xwe ya berê ne berê ya. Li wê dirê pê re zewiciya. Erê. Feqet bi hev nekirina ew evî li vir e ew li wir e. Xwestiye ku hevdu berdin hê ku ev berdan çê nebûyî îşlemê wana ke çê nebûyî mêrik wefat kiriye. Wefat kiriye. Pîreka wî ye ne wisa sêda weke ku min ji we fêm kir. Pîreka wî ye ew jî pîreka wî ye. Pîreka wî ye weke ku li vê dê çawa bê pîreka wî ye ew jî wisa pîreka wî ye. Bernedaye. Belê sêda. Ji Bursayê Seyda dibe yek ku bêje sûnd xwe bê wela ez ê çime filan derê û neçê. Kefaretê wê nake heye tune ye? Kefaretê wê heye son bi xwe sonda xwe bi qelibe neçe kefaretê wî gere mesela ya deh feqîra bi cil bike ya têr bike ya jî kolekî azad bike. Mesela ku vana îş tune bin ew ê sê roj rojî bigire û îla sê heb hene mesela Sê deh feqîra ku bi têr jî bike gere yêmekê hişk bide wan. Belê sêda. Ji Batmanê telefonekî me heye. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Ee, hocam merhabalar, hayırlı akşamlar öncelikle. Hayırlı Nasılsınız, iyi akşamlar. misiniz? Allah razı olsun. Ya Buyurun. ben rahatsız ettim de bir iki sorum olacaktı aslında. Ya bu özellikle şu sosyal medyada daha doğrusu bu Bitcoin haram mı ya da borsa haram mı onlara merak ediyoruz da o tür yatırımları düşünüyoruz aslında. Ama şüpheli olduğundan dolayı yapamıyoruz da. Evet. Yani bir sürü alim yani farklı farklı şeyler söylüyor da biz tam olarak yine hocamızdan duymak istedik. Ka em Seyda pirsin inşallah. Em Seyda Tamam, pirsin me teşekkür- taqîb bikin. Tam Belli. gerek spas maliye va. Emanetê Xwedê bim xêr û selamet Allah razı bin. olsun, ji we razı Ser be. çavê. Hadi be. Ser. Ji we razı be inşallah. Ji Diyarbakir mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Diyarbakir. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Seyda çavay baş inşallah. Xwedê ji we razı be. Hemû hûn baş bim selamet bin. Xwedê ji we razî be elhamdülillah. Kerem kir. Sağ ol. Seyda min ev soriyekî me hebû ev zîkî ez soxilim ew asgari ücret belirlenmiş bûye. Erê. Fakat wê perê me nadin me. Miktarkî pere ji me dibirin ew ê perê ji me dibirin dixin mesrefê bînayiyê. Ev ya helal e ya heram e. Yanî we çilo bazar ware kiribû? Em anlaşmış bûne bi perekî miktarkî pere ji me digirin ev ya dikin mesrefê bînayiyê. Îja viya jî ji dewletê ve dişêrin. Sigorta falan heye ew ê perê helal e ya heram e. Ez dixwazim vê ji te hîn bibim. We bazara xwe çilo kirê? We ser hinga ku we bazar kiribû gotibû asgarî ücret an we bazareke dî kiribû ewil? Yani normalde ev ê îşê asgarî ücret e. Ama me bazariya xwe kiriye bi 15 milyarî. De ka em ji Seyda bipirsin inşallah. Em ji Seyda bipirsin inşallah. Tamam Seyda. Baş Tamam. emanetê Xwedê bin, xêr û selamet Tamam. bin, Xwedê rehetiyê bide inşallah. Seyda ev nêçîr, nêçîra kîvroşka ya kewa kuştina wana ki hûn çi dibêjin helal e heram e ziman? Ana nêçîr helal e. Nêçîra mesela bi saçma, bi gula berî kîroşkê din, berî roviya bidin, berî mesela xezalê bidin ev ya helal e. Lakîn Îmamê Şafî dibê mesela meriv berî keboka bide, berî kewa bide ji quweta wan ji saçma ra, ji gula ra tune ev ya heram e. Lakîn alimê dinê dibin wextê qesta baska bike ya niga bike û berî wan de jî mesela li bedena wê jî keve ew dibe helal e. Wextê ber de jî sîlahê ber de bîsmîllah bêje welew mirar bibe jî helal e. Yani inga bismillah bêjî û bavê jî mirar jî herê bikeve erdê ev ya nekeve kêrê mirar jî here helal e. Belê sida. Ji ya ku we got mesela weke kewa wekî kevoka seyda bi gula Bi gula dibê quweta wê ji gulê re tune. Mesela İmamê Şafii Peki dibê millet vêga çi nêçîra kewa û ez te re bêjim bi çifta diçin. Axir mesela ew alimê dinê fetwa didin mezhebê İmamê Şafii fetwa nade. Belê. İca mezhebê İmamê Şafii de jî alimê mezhebê İmamê Şafii dibê gere qesta baska bike ya niga bike ji bo xatirê ku wê quwetsiz bike û bixîne û hera wê bigire lakîn li bedena wê keve jî zirar nake. Belê. Elhasil fetwa heye yani. Belê. Belê. Xwedê ji Mesela we razî be fetwa heye. inşallah. Ji Wanê telefonekî me heye. Alo. Alo, selam aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Çanin, baş. Xwedê ji we razî be, em hûn baş bin. Kerem kin. Elhamdülillah. Min ê sorikê me ez ji xoca pirs kir, ez xula bî me. Xwedê ji we razî be. Kerem kin. Ez Şafii me, mêjê min ê qeza hene. Belê. Ji ev mêjê min ê qeza ez ferzê xwe jî dikim. Düzenî sinetê xwe jî dikim. Qeza jî ez beda dikim. Ji min gota melek de min got ez van mêjê xwe dikim. Ez ku sineta dikim gota min bo sinet nabe, bo sinet ku qezayê te hebe bo sinet nabe. Ya dersê min sinetê min nabe. Ez mesela sinet dikim, qeza jî dikim. Belê, me Ebabî fêm. namazî, tecrüd namazî ez temama terk dikim. Ew îşte bû janekî dilê min ser bû. Ka gelo çi dije Seyda? Em Seyda pirsin inşallah. Baş e. Xwedê rehetî bide we. Emanetê Xwedê, Xwedê rehetiyê bide we, bi xêr û selamet bin. Dîs temaşevanekî me ji Qoniya ser xetê ye. Alo. Selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatin. Seyda evara bixêr tême destê. Xwedê ji we razî bê. Xwedê xêra mezin kê kerem kir. Seyda pirseke me hebû. He kerem kir. Beriya niha du sala wa xanîkî me hebû me da kîrayê Seyda. Êdî ev kîraciyê me ji xêlî Baz da hinek firaxna xwe di malê de hiştin. Salekî xaniyê ma ji bo wî firaxê wî vale ma. Erê. Û xweyî çû ew kîracî çû firaxê wî li vir man. Êdî em çi bikin ji ba firaxê wî em karin tiştî wa bikin, em karin wa qulamîş bikin, em nikarin. Ez wê Seyda pirsa. Ka em ê Seyda pirsin înşallah. Tamam Seyda. Emanetê Xwedê Xwedê rehetiyê bidê we înşallah. Bi xêr û selamet bin ser çavê. Seyda Bitcoin Borsa alişvêrişa vana ki çawa ye zula hûn çi dibêjin? Bitcoin alişvêrişa Bitcoinê ne caiz e. Bitcoin nayê eldekirin, nayê qebdkirin, nayê dîtin. Malkî ku meriv bikire gere meriv bivîne. Gere meriv qebd bike heta qebd neke tu nikarî bifiroşî. Di Bitcoin de oyinkî mezin heye. Bitcoin mesela hinkî van gîzlî sermayedara mesela te dî biha kirin gotin biha dibe û îş dibe û filan dibe milet tev perê xwe dike req û te dî xistin. Xistin îca milet tev zirar dikin. Bi seda însan ji min re telefon dikin dibê wela me zirar kiriye û perê xelqê li me ye û em herin ji bankayê kredî bikişînin dibe ya nabe. Min got nabe. Yanî çimkî bîtcoin yekî ku şifra xwe honda bike perî wî tev diçe. Yekî ku bimire, mesela qurişkî ji wî bîtcoînî bi milyara li serê hebe, nagihîje merivî wî, nagihîje warisî wî. Ji ber wî alişvêrişa bîtcoînê ne dirust e. Borsa çawa ye Seyda? Ya borsa ya borsayê jî yüzde li gorî alimê ku ji borsayê fehm dikin dibê 95% wî heram e. Çimkî faîz dikevê, Krêdî dikeve kê. Ku yekî mesela ji here hisekî borsayê bikire mesela hisa mesela ê ku bikire gere ne hisa îçkiyê be mesela. Helal be. Hisa mesela fabrîka çîmento difiroşe. Mesela sed hiseyî ne. Hisayê wî 50 milyarî. Here hisekî bikire caîz e. Wextê tiştê ku bikire gere teqîb bike, tesfiye bike û mesela bikire ji bo xatirê ku nekeve faîzê. Yoxse ekser mesela mêrik dibê sed hiseyê me hene ez difiroşim hiseyê bi ev qa. Hisekî wî ji tune pere ji xelqê distîne û bi faîzê dest xulandin û hinkî pere dide wan. Baş e sera Xwedê ji we raz be înşallah. Ji Stenbolê mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hayırlı, hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Ha, bir sorum vardı. Buyurun. Ee, şey ben birkaç sene önce biraz e, şey bileziklerim vardı eşime vermiştim. Evet. E, dedim bir şey olmaz hani ileride belki yaparsın diye hani böyle şey dedim, dedim tamam hani yaparsan da yapmazsan fark etmiyor. Ama şimdi e, böyle iste, istiyorum ama o diyor ki şimdi yapamam diyor. Sen vermiş Benim verdiğin yani zaman ona pardon göre hani, e, hakkım Sen- üstünde sen olsun, verdiğin olmasın zaman- size zahmet. bacım sen verdiğin zaman ne demiştin? Versen de vermesen de olur. E, kendi o zaman araba almıştı. E, kendine o zaman araba almıştı. Dedim ki tamam e, başkasına borç alana kadar dedim al altınlarımı sat. Sonra o da sattı kedi kedine aldı. E, sonrası işte şimdi yani istiyorum hakkım onunla üstüne geçiyorum geçmiyorum. mu? Tamam Seyda soralım Hadi, inşallah. Allah razı olsun. Hayırlı Sizden de sizden de ehlen. Ee, Juvanê temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Belê. Ee, Seyda mêvanekî me got em bi asgari ücret normalde e, herhalde sî tane de şoğlê artık güvenlikçiye kapıcıya. Dibê normal asgari ücret işte mesela hewqası zêde dikin. Fakat e, gerek wî asgari ücretî bidine me nadine me peraj me dikujin. E, ev çawa ye Seyda? Ew ji wan re heram e. Mesela wextê bazara xwe kiribin mesela meha we Yani 15 ji yê milyon. ku e, di şixulê re e, heram e Seyda. Ê ku xwe yê şixulê re. He xwe yê şixul. Ji xwe yê şixulê re çimkî mesela 15 milyar bi wan re bazar kiriye. Ji 15 milyarî bêyî wan. Mesela dike heqê bînayê. milyar e Mesela 20 milyar e. Ê mesela wextê ku bêyî wan mesela here ji wî pereyî bigire û bikire heqê bînayê filan ew heram e. Lakîn ku pê re bazar kiribe bazar ke ew ê hesabê wan bê bişxul hesabê wan Yani wî wextî eger ku hinga ku dest bi îş kirî gotibê çarê tê bi aşê min li goriya asgarî ucret bidê min. Erê. Asgarî ucret çiqa kêm bê zêde bê çi bê tê wî bidê min. Ew jî qebûl kiribê û wî asgarî ucretî nediyê de Heram e. Heram e, neheqiyê lê dike. Heram e, Lê belê ku heqî. mesela em bêjin got bê zê 15 milyar dime. Te îro asgarî ucret mîsal e çû 25 e 27 e. Ji ber wî qasî ew jî nediyê de dîsa Ê ew nedê ku pê re bazar bike li gorî bazar e. Pêxemberê me dibê el mu'minûne inde şurûtihim. Misilman li ba şertê xwe ne. Çawa şert bike Li gorî şertê xwe ye dixwaze bira bixebite, dixwazî bira nexebite. Wextê ku pê re bazar kir ez ê 20 milyarî bidim te û mesela nedê kê hinkî jê bikuje jê re heram e. Lakin bêje ez ê 15 milyarî bidim te ê dinê ez ê mesref bikim li bînayê li çi ew ê çaxê 15 milyar. O zaman li gor bazara wan e. Li gorî bazara wan e. Belê Xwedê ji we razî bê. Batmanê telefonekî me heye. Alo. Selamu aleykum xalê Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Sorîkî me heye ez tême destê xalê mala Enwer. Xwedê ji we Ez ê jê pirs kim. Kerem kin. Walla ez serxanî ketime piyêm şikestiye ez rûniştî limêj dikim. Ez nizam limêja min çêdibe çê nabe xêra xwe xalê Seyda ji min re ana mîşkira ji xwe bay. Tamam em ji Seyda pirsin Xwedê şifa xêrê bişîne. Xwedê pêxember û hîviyê dua ji xalê Seyda dike bila ji min re dua ke. İnşallah Xwedê selametiyê bide inşallah. Belê ji Mêrdînê telefonekî me heye. Alo. Mêrdîn telefona xwe dengê televizyona xwe kêm kin xêra xwe. Mardîn Qiziltepe. Kerem kin. Alo. Belê. Seyda ev caberekî ku ez Şafiî me û mesela qezayê me hene. Ez qezayê xwe dikim, ez ferzê xwe dikim, qeza jî dikim, lê belê mesela sunneta hinga dikim, hinek dibêjin dibê sunnet gereke tu nekî heta tu qezayê xwe xilas bikî. Mesela tehecudin sunnetê berî li mêjine, piştî li mêjine werhasil. Ana İmamê Şafii dibê yekî ku sunnet qezayê wî hebe nikare sunneta bike. Lakin İmamê Nevewî di mezhebê İmamê Şafii de en mu'temed imam e dibê însan qezayê wî hebin bi şertê ku qezayê bike kare sunnetê muhîm bike. Mesela sunnetê rewatib, sunnetê witir, sunnetê terawîha mesela kare bike lakin ewabîna Nikare bike. Mesela sinetê ku muhîm in, Pêxember aleyhîsselatu wesselam pir serî sekiniye, kare wan jî bike, lakîn çimkî Pêxemberê me dibê roja qiyametê sinet kevin şûnda ferza. Her ne qedar hedîs keye dibê heftê rik'et sinet kevin şûnda rik'et kî ferz. Lakîn mesela kare sineta bike bi şertê ku Qezayê xwe jî bike. Ema sunnetê ku muhîm in, ê rewatib in, ê ku pêxember daîm kiriye, mesela witira daîm kiriye, mesela terawîha daîm kiriye, evana bike ew jî qebûl dibin û mesela bi şertê ku pê re qezayê xwe jî bike. Lakîn sunnetê ku ne rewatib in, ne muhîm in nikare bike. Baş e, Xwedê ji we razî be. Ji Wanê telefonekî me heye. Alo. Alo Van. Denge televizyona xwe bigirin xêra xwe ji bo em java fêm bikin. Seso. Kerem kin. Alo. Kerem kin xêratin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Selam aleyküm Seydam. Aleyküm selam. Dengê televizyona xwe hûn bigirin hûn ê dengê me bikin inşallah. Seyda min kêm kir temam Xuda ji te razî be înşallah. Kerem kin, kerem kin. Seyda min sorike min Seyda Hevî. E kerem kin. Ji bo zekatê. Belê belê em lo guhdarî dikin kerem kin. Seyda niha ez înşaata da dixebitim. Zekat hukmê wî çan e mesela ez ku bidim. Tamam em Seyda pirsin înşallah. Yani ecaba mesela ez inşaata dixebitim normal gelira me heye ama ez hez dikim zikatê bidim. Zikat şertê wî çaye ez ça bidim? Baş e em ê seyda pirsin inşallah. Tamam emanetê Emanetê Xwedê bi xêr û selamet be ser çavê min. Mêrdînê alo. Alo Mardîn. Dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe kerem kin. Alo Seyda nasılsın? Allah razı olsun sağ olun. Seyda ben Seyda valla Enver'in elinden öperim. Seyda bir sorum olacaktı senin de elinden öperim. Allah razı Seyda olsun. ben abdest almıştım. Ben tekstilde çalışıyorum. Ben abdest aldım gelirken bir, bir abla bana dedi elim değmiş. Ben de görmedim. O nasıl olacak Seyda söyleyebilir miyim? Tamam Seyda'ya soralım. Sen Şafii misin? Ben Şafii'yim. Tamam. Ellerinden öperim Seyda. Allah'a emanet olun canım. Allah seni salihlerden eylesin. Tamam serçava bi xêr û selamet. Sida camêrekî gotibû mixanî xwe dabû bi kirê. Belê. Û kiraciyê min bê ma raviya çûye. Eşyayê wî di xanî de mane. Û ji ber wî qasî heme salekî ji ber wa eşya me xanî nikarîbû bidê bi kirê. Û îro jî hê ew eşya mane hewat ser va eşyayê hanêkê ve. Em dikarin va eşya xulamîş bikin. Elma sal kiriya salekî jî ber wî qasî çûye. Ana eşyayê wî bi qederê ku kirêya wî Belê. teqabil bike kare ji xwe re xulamîş bike. Ku zêde ma ew ê xêra wî bide. Baş. Ew ê Xwedê ji we xêra razî wî be bide. inşallah. Temaşevanê me dîtirê bi tirkî gerçi wî xeber da. Xwîşkeke me dibêm bîlezkê xwe dabûne zilamê min erebe goz ji xwe re bikirim. Min jî bîlezkê xwe danê de goş dera têj xilqê denkê min danê de. Feqet ez vêga dibêjim min re çêke dibê îmkana min tune ez çê bikim. Hukmê vîna çi ye sêda? Deynî wî ye wê Deynî wî ye ew ê kengî îmkana wî çêbû? Kengî îmkana wî çêbû gere heta bişixule yanê mesela îmkana xwe jî qulanmîş bike ku deynê wê bide yanê. Baş e Seyda. Bene Seyda. Wan li ser xeta me ji Wanê. Alo. Alo, Wan. Belê kerem ke. Win kerem kin ser çava bi xêr hatin. Selam aleykum Seydayê min. Ve aleykum selam ve rahmetullah. İnşallah hûn baş bin cema. Xwedê ji we razî bê merhetiya we divê ser çava kerem kin. Seydayê min di siwalê me hene. Kerem kin. Siwaleke me ya nimêje hinê însanê me heye rûniştiye xwarê qet nimêj nake hetanî nimêja eşayê tê hemû kê ser hev dike. Em dibêjin nimêja wisa qeza tune. Çimkû mazûrata wî tune. Eceba qeza wî heye yan dibe yan nabe. Çimkû bi kêfa xwe nimêj nake. Îsiheta xwe dide bi nimêja şeweqê ya nîro ya mexrebê ya esrê. Tamam ev yek. Em dibêjin wisa qeza tune. Ev yek ya dîtirê pirsa wê dî çi ye? Ya duyemîn jî seyda em gunda de dirûnê nexwarî. Belê. Em çiftçilikê dikin. Ha heywanke yabancî nav pazê me de ne. Em dikin nake kes xwe lê nake xweyî. Ew heywanê xwe em bifroşin baş e, bê xweyî wî em vê heywanê çi jê dikin? Baş e em Seyda pirsin înşallah. Bi xatirê te yani em siwalê dikin kes xweyî wî dernakeve Seydayê min. Bi xêr û bi silamet bin înşallah. Hadê Xwedê rehetiyê bide we Xwedê Teala Emanetê înşallah Xwedê. destê Filistînê we ji bîne we ye. Mehiya duayê we Filistînê ye Seydayê min. Înşallah ser çavê em emanetê Xwedê bi xêr û silamet bin. Disa ji Diyarbekir mêvanê me ser xetê ye. Alo. Diyarbekir. Aleykum selam û rehmetullah. Seydayê pirsa min henî însanê ku yanî em bêjin serê wan ço secdê bû û destek piştgiriya siyonîzmê dikin. Heta mesela Hemasê sûcdar dikin û siyonîzmê afdar dikin. Belê. Derheqê van însanan yanî dixwestin. Ê ka em seyda pirsin inşallah. Emanetê Xwedê be. Emanetê bi Xwedê bin, Xwedê me we tev de muhafaza bike inşallah Teala. Belê seyda ev mêvanekî me got ez di înşata re dişoxulim. Ez dixwazim zekata xwe bidim ez ê çawa bidim seyda. Eğer inşaata bişxule û perê gelirata wî mesrefa wî qarşilaşmiş bike ji xwe zeka lê nakeve. Ku zêde bimîne mesela perê wî zêde bimînin ew ê wî hîsab bike salê carkî ew ê zekata wî derxe ji çiliyeke ew ê derxe ku bigihîje nîsabê bigihîje. Esayê 85 gram zêr. Ez ji bo ku fêm bikim seyda ji aliyê xwe ve mesela em bêjin ev insan bi yomiya xwe dişuxulê weye aylix dişuxulê û mesrefa xwe jî ji wê gelira xwe derdixê serê paşiya salê de seyda gava eger tiştê destê wî de mayî 85 gram zêr bikê wê ji wî nake çiliyekî bidiyê de ne wisa Ew ê mesela ew ê Tiştê ku ji mehê carkî mesela jê zêde mîne hiltîne. Ku hiltîne ku ew gîşt 85 gram zêr ew ê ji wî zêde bide. Heta alimê esrî dibên mesela mehê mesela ê xaniya bi kirêr de, dikana bi kirêr de dibê ew ê her meh ku ji mesrefa wî zêdetir be ew ê her meh Zekata wî bide. Zekata mehê carkî bide ya jî ew ê salê carkî tevek li hev top bike welew bifiroşe bi malê zêde bikire. Tiştê ku ji xwe zarûrî qulanmîş bike ji xwe ew zeka lê nakeve. Tiştê ku zêde bikire ew ê wî perey bide ser hev hîsab bike ew ê zekata wî ji çilî der ji 41 derxe. Belê. Ji we razî be înşallah teala. Dîs temaşevanê me got ez ketime piyê min şikestiye ez li mêja xwe rûniştî dikim ma li mêja min qebûl e an na. Wextê ku nikaribe li piya bike ya xwe zor be li piya bike li mêja wî qebûl e. Pêxemberê me yek tê jê dipirse dibê ez nikarim li piya bikim bê rûniştî bike. Tu rûniştî nikaribî vezelandî bike. Vezelandî nikaribî bike bi îşaretê çava bike. Yanê di dîn de Ma ceale aleykum fî-dînî mîn herecîn. Xwedê Teala di dîn de herec, siqintî nedaye ser we, hûn çawa karibin û wisa bikin. Baş, Xwedê ji we rez bisê de. Serxetê ji Stenbolê mêvanekî me heye. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kim? Sorî kema ez seyda bipirsim. Kerem kim xêratin. Ev goştê mirîşka şüpheliye acaba tê xwarin nayê xwarin? Kam seyda pirsin inşallah. Tamam. Hadi Fatiha. Emanetê Xwedê bi xêr û selamet bin. Ji Batmanê mêvanê me ser xetê ye. Alo. Batmanê dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Batman dengê televizyonê bigirin me re xeber din. Alo, selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda du heb soriyê me ne me gamê Seyda pirsin. Kerem ki. Seyda de camiyê me heye bir de lojman me pêşî me negotiye em ê serxweşî yanî em ê serî çêkin. Me bi navê camiyê çêkiriye. Îca em serxweşî dilê me ye ku em çatî bavên serî û em çêkin. Acaba caiz e, ne caiz e? Li ser lojmana camiyê. Em ê ser camî hem bikin çatî hem muhafiza hem jî em ê bikine şûnê serxweşiyê. Ser camiyê an ser lojmanê? Ser lojman em ê şûnê pîreke çêkin ser camî ji bo zilame çêkin. Tamam. Tamam. O sorîkî me ye sêde mesela pereyê wî heye hesabê wî de ye ji qoyumcî re Alo Seyda. Ez lo guhdarî dikim kerem ku xeber dim. Mesela pereyê wî heye hesabê wî de ye ji qoyumcî re telefon dike ji qoyumcî re zêrçî re. Dibê hewqa pere ez ji te re bişeynim ji min re zêr hûr ke. Yanî mesela ew qebr çênabe yanî. Ecebe dirust e ne dirust e. Deka em bis. Hev nas hev nas dikin hev ew dikin. Tamam em ê Seyda pirsin wê jî înşallah. Tamam têne destê Seydayê biyê dua dikin Xwedê rahatiyê bide înşallah. Serçava bi xêr û bi selamet bin înşallah. Xortê me telefon kiribû Seyda got ez îş yerî yekî dişixulim ez destmêj digirim mesela destê pîrekekî li min dikevê destmêja min dişkê an naşkê Seyda Şafiya. Ana bê şehwet destê pîrekê bi mêr ve destmêj naşkê. Wehbe Suheylî, Yusuf Qeredawî van alimê esrê Wehbe Suheylî alimê esrê ye. Feqîhê esrê ye. Kîtaba ku nivîsandiye Di esrê de kîtabkî wisa natiye nivîsandin û Şafiîye jî dibê pîrek, mêr destê wan bi hev bibe bê şehwet dezmêj naşkê. Yanê mesela dezmêj dişkê bi şehwet ji bo belkî aqintî çêbibe. Ê mesela ji bedena însan tişkî aqmîş nebe dezmêj naşkê. Ê mesela wextê bi şehwet be belkî meriv nizane belkî aqintî çêbû. Dezmêj dişkê. Bê şehwet be dezmêj naşkê. İmam Şafii ama dibê tişkê her halo kar. İmamê Şafii, İmamê Şafii, İmamê Newewî dibê. İmamê Şafii gotiye ku Pêxemberê Xweda pîrekê xwe paş dikir û û li mêj dikir. Ku min zanibiye ew hedîs sehîh e, min nedigo dezmêj dişkê. Û ew alim jî tev dibin ew hedîs sehîh e. Yanê mesela İmamê İbn Şeyî mesela İbn Qeyyimê Cewzî mesela Wehbe Suheylî tev dibên bê şehwet be naşkê yanê. Belê Xwedê ji we razî be Seyda. Mêvanê me dîtirê dibê yek hinek insan hene ne ku ji îşekî weya ji mecbûriyetekî ji xwe li mijî xwe nakir heta eşe hemîkî eşe ser hevdû dikin ma ev çê dibe çê nabe Seyda. Ev ya mesela pê gunekar dibin. Li mêjê ji wextê derdixin. Xweda dibê selatan mewqûta. Min her li mêjkî jê re wextkî daniye. Wexta şeveqê başqa ye, wexta nîvro başqa ye, wexta esrê mesela wextkî jê re, wexta mexrîbê jê re wextkî heye, wexta îşeyê wextkî heye. Ê ku ji wextê derxe pê gunekar dibe. Paşiyê qeza bike, ew qezayer indî mesela gunahê wî çiqa ye, Ew dibîne qiyametê. Lakîn mesela pê gunekar dibe wextê qeza bike jî qezayê wî mesela mexsûs dike qeza pê gunekar dibe gunayê wî çiqa be Xweda pê dizane. Belê. Ji Diyarbekir temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Alo. Kerem kim xêrat Ser çavê min ez ji pirsa min ê ser xezayê be. Kerem kin. Elo êvara te bixêr ez xulam. Xwedê xêrê bide we bixêr hatin. Televizyona xwe bigirin bi telefonê me re xeber din. Televizyonê ka deqak. Ez bo Xezayê digerim. Ev aloziyê ku li Xezayê çê dibin û li derdora wê heta bigihîje Yemenê li ku dibe bira bibe. Em pê mensûl in ne mensûl in. Em ji Seyda pirsin înşallah. Yanî di dilê xwe de bi ewkê xwe de ma çi ji kîj me biqede. Ew qaşo wan kesê me ku em bê em misilman in kî ji me dibe bila ez pêşî xwe diximê. Em ji Seyda pirsin înşallah. Baş e? Ez têm destê Seyda. Ev aloziyê ku li derdora Xezayê çêdibin li ku dibe bila be yanî em pê dêşin dê ji me nayê. Baş e. Ê ku bi wan diqede kî dibe bila be. Baş e. Em ê ji Seyda pirsin înşallah. Xwedê rehetiyê bidê we. Ser çavê têm destê we hediya jî. Xwedê ji we razî be. Estağfirullah. Xwedê xêra we mezin bike înşallah. Ehlen ve sehlen. Ji Adiyaman mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda pirsê me sonda kefareti sonda yani yemin kefareti. Tamam. Niha merî wê kefaretê kane ji Filîstînê re bişîne. Em Seyda pirsin inşallah. Ê tamam. Serçava, serçava ehle ve sehla. Seyda ev camêrê ku ev pirsa hinekî kiribû pirsa paşî pirseke wî dî jî hebû dibê em li gundan e heywanê me heye heywanekî xerîb ketiye navê me mesela pezek waya mêşine ketiye nav pezê me de em zanî ê kî ye em çi bikine ji vê em karin Ê wextek pirsiyan lê xwe yê wê nedîtin karin bifiroşin perê wê ji xwe mesref bikin lakîn perê wê mihafize bikin wextê xweyî derê ew ê bidinê û karin mesela ji xwe şer jê bikin û karin mesela zêde bikin jê zêde bibe jî tiştê zêde bibe ji wan re ye û mesela ku bidin xweyî jî xweyî derkeve çêtir e û wextê derneket karin xêra wî bidin û karin ji xwe re jî mesref bikin yanî. Baş e, Xwedê ji we razî bê. Temaşevanê me gotibû hinek Misliman hene bi limêjin, çine secde lê belê Siyonîzmê destek dikin û Qesam, Hemasê ve va Mislimananê ku cîhadê dikin. Wellahîn ew ne limêja wan qebûl dibe, ne rojiya wan qebûl dibe, ne îslam ji wan qebûl dibe. Ew tabi'ê deccal in, binê komunîzm deccaliyet e. Ji fikra komunîzmê xerabtir fikir ser riyê erdê tune. Belkî ev ne komûnîst bin jî seyda ha însanê ewam jî dibe ku bi vî şeklî. Înkarê elam ewam in lakîn destek dikin. Komûnîzmê destek dikin. Mesela rayê xwe dide komûnîzmê. Mesela her tiştî wan dixwazin ew bin dewlet, ew bibin quwet, ew bibin mesela serok. Ê mesela yekî ku înkara Xweda bike, înkara pêxember bike, înkara qiyametê bike, înkara erkanê îmanê û îslamê bike û meriv jî rayê xwe bidê ki meriv bêje ew bibe dewlet, ew bibe quwet, ew bibe reîs. Meriv li ser fikra wî ye. Pêxemberê me dibê El mer'u me'a men ehebbe. Kî ji kê hez bike wê bi wî re heşr be. Dibên ya Resûlallah hinkî hene baş in ji qenca hez dikin. Pêxemberê me dibê El mer'u me'a men ehebbe. Ê dibê hinkî hene xerab in. Hinkî hene xerab in ji qenca hez dikin. Bê El mer'u me'a dibê hinkî hene baş in ji xeraba hez dikin. Pêxemberê me dibê El mer'u me'a men ehebbe. Başiya wan li mêja wan Eyşê fayde nade. Ji xeraba hez bikin û li emrîtiya wan bixwazin, riyaseta wan bixwazin, bi wan re wê heşr bibin. Mesela îro di ser riyê erdê di dinyayê de ji Filistîn mezlûmtir ku mesela li ser riyê erdê li qarşî çavê dinyayê tev Xeza Xerab ye. Xeza mesela sebî tên kuştin, pîrek tên kuştin, însanên nexweş tên kuştin, di xestaxana de tên kuştin û hinkî jî bêjin wela bira bên kuştin, bira Îsraîl ser wan xalib were. Îsraîl pêxemberê me dibe, Îsraîl di axirê zeman de dibe tabi'ê Deccal, Misliman jî dibin tabi'ê Hezretî Îsa, Îsraîl û tabi'ê Hezretî tabi'ê Deccal dikujin. Mesela Îsraîl tabi'ê Deccal e. Îsraîl va sona qiyametê ye, tabi'ê decaliyetê ye, komunîzmê ye, yê sosyalîzmê ye û dibê mesela ez ê li dewletê qurmîş bikim, ez ê dewletkî bidim Kurda van Kurdê komunîst. Mesela ê ku wan destek bike, wellahî li mêj bike li mêja wî qebûl nabe, rojî bike rojiya wî qebûl nabe, hez bike heja wî qebûl nabe, tiştê îslamiyetê çi bike jî tişkî qebûl nabe. Ew tabi'ê decaliyetê ne. Decaliyet mesela pêxemberê me dibê La tequmu saatu heta yub'ese deccalune kezabune. Qiyamet ranabe heta ew ê bên şiyandin kî deccalûn qerîbin mîn selasîne nêzî 30 hebin kullum yequlu innî resulullahî. Tevekî ji dibên ez Resûlê Xweda me. Abdullah Öcalan nabe ez pêxemberê Kurda me. Seyda telefonê me ne ez efûa te dixwazim telefona xwe min hildin em em dikarin devam bikin Seyda. Tamam. Ji Stenbolê mêvanê me ser xetê ye. Alo. Dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe û bi telefonê me re xeber din. Xêratin. Stenbol. Alo. Kerem kim xêratin. Xêr hatin kerem kin. Ser çavê min şeva min ser xêrê be inşallah. Xwedê ji we razî bê rehmel dê û bavê we. Seyda min ê ser zekat kî ji te pirsin ji kê pirsiyana. He kerem kin. Berê pêya meriv genim teneka dixiste ji daha yek meriv zekat têrda. Evet belê. Ya ana em qel tenekan nagir em bin difroşin mesela em perî distînin. Mesela 100 milyarî çiqas zekat lê dikeve? Sir hezarî. Em ê seyda pirsê inşallah bila zekata kilo bidin. Xêra xwe. Tamam ser çavêm xêr û selamet emanetê Xwedê. Ser çavan. Ji Urfayê mêvanê me ser xetê ya. Alo. Urfa Biran Şevçel bû. Kerem kim xêr hatin. Urfa Viran şehir bi xêr hatin. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Heta me nego Viran şehir we qebûl nekir bi xêr hatin. Ha tamam Xwedê ji te razî. Kerem kim. Urfa. Yo tamam. Ha selamu aleyküm hocam. Aleyküm selam. Bi xêr hatin kerem kim. Xêra xwe te bi Xwedê ji te razî. Hocam soriyak me hebû. Em li we guhdarî dikin xêra xwe hûn bêjin. Dengê televizyona xwe bigirin bi telefonê xeber di me re. Tamam. Hocam min goya soriyak me hebû. Îcar ser mezhebê Henîfî û Şafî. Erê. Ser mezhebê Henîfî Şafî. Xoce got ki çaxa destê me pîrekê bibe ki şehwet tune bi destmêj naşkê. Belê. Îca Henîfî de em bibê Henîfî çaxa tu pîrekekê maşkê. Mezhebê Henîfî de şehwet hebe ew ji destmêj naşkê. Êka em ê seyda bipirsin. Baş e? Tamam. De hedê şeva mênê xweş bi xêr û silamet bin înşallah. Seyda temaşevanê me gotibû ku ev goştê mirîşka te dî ku di fabrîka de tê serjêkirin û hev re ev xwarina vî goştî hûn çawa dibînin? Ana xwarina vî goştî. Mesela ku di binî girêkê de bê şerjêkirin helal e. Mesela girê bi laş de neçe, bi serî de here. Lakîn mezhebê Îmamê Henîfî de dibê girê bi laş de here, bi serî de here helal e û ana jî fetwa li ser mezhebê Îmamê Henîfî ye. Alimê esrî dibên fetwa li ser mezhebê Îmamê Henîfî ye. Mesela wê rojê yekî çêlekî şerjêkiribûn di dawetê de û girê bi laş de çûbû. Oca ji me pirsî, min got heyra fetwa li ser mezhebê Îmamê Henîfî ye. Mesela li gorî mezhebê Îmamê Henîfî dibên zebih. Zebih girê bi laş de here, bi serî de here. Dibê ew êgo wê çawa xwe teqlîd bikin, min got teqlîd ne lazim e. Ji ewama re mesela kî çawa fetwa bide wisa ew ke. Gerçi mezhebê Îmamê Şafî di vir de eseh e. Mesela çimkî zengilor, mesela di binî zengilorkê de bê jêkirin, zengilork tê jêkirin. Di zebhê de gere mesela damara nefesê û ya yêmek bê jêkirin. Ê ku ser zengilokê de be ew nayê jêkirin lakîn dîsa dibe zebh fetwa mezhebê Îmamê Henîfî dibê Fetwa li ser mezhebê Îmamê Henîfî tê dayîn. Baş serê xwe ji te razî bî. Temaşevanê me ji Diyarbekir serxetê ye. Alo. Alo, selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Destê we raminsin seyday seyday me. Hûn baş in? Xwedê ji we razî bî, merhetiya we dibî. Sorî me hebû seyday bipirsim. Kerem kin. Me got va vê seçimê de va siyonîstekî seyday min dibê ya. Raya xwe ez carê emrê xwe de nadime feqet wetek vî belê li başan de hat sê car hat ez virarê kim em maçî kirim got boy xwedê boy xwedê raya xwe bidim min û min zî boy xwedê min êdî ez ew kirim min boy xwedê raya xwe da ez seba viya min ez mesela te wî çi ye sorîkî dî zî ez dipirsim têdayê xwe ana vê vê ew ê zekat Min Seydek pirsî ku gedê meriv feqî bi medresê de bixwîne, meriv kanê zekatê bide. Û qîza qîza meriv mîsal meriv zewicandî be û duruma wî feqîr bi meriv kanê zekatê bide nekanê. Em ê Seyda pirsin înşallah. Baş e? Tamam Seyda. Hadi emaneta Xwedê Şeva min xweş, emanetê Xwedê bi xêr û selamet. Ji Batmanê li ser telefonê mêvanekî me heye. Alo. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Xwedê şaz be rehmet be barê te. Pirseke me ji Seyda hebû. Kerem kin. Di ticaretê de ölçî heye an nîne? Yanî ölçî meqseda te ji ölçiyê yanî kişandin veya pîvan? Na ne wilo. Mesela tiştekî ku bi deh milyona bikirim ez karim bifiroşim bi sed milyonî. Tamam me fêm kir. Em ê Seyda pirsin inşallah. E tamam mala we ava Xwedê we razî be. Ser çav xêr û silav. Seyda li ser camiyê çêkirina teziye evî hûn çi dibêjin ez wila? Ana teziye evî çêkirina wan ne sunnet e. Mesela teziye wextê teziyeyekî çêbek çûyî kêl û kuderê dî bê serê te sax be û Xwedê Teala sebirê bide te û Xwedê Teala Miriyê te efû bike. Îja ana ev teziye evî çêkirin, ev çadir çêkirin vananê bîd'e ne. Lakîn faydayê wan jî hene û biye mecbûrî jî. Lakîn li ser camiyê teziye evî çêvek tuwaletê de çênebe û teziye evî tê de li mê jî bê kirin çêdibe. Belê selam. Li ser lojmana îmam problem. Lojmana îmam problem tune ne. Baş ji we razî bî. Ji bo Gazze mesûliyeta me çi ye? Temaşevanê me pirsî halê me wê çi be? Ana ji bo Gazze mesûliyeta me gere em daîm ji Filistîn re dua bikin. Em daîm ji Îsraîl re nifira bikin. Ku bi me bûbiya gere em bi canê xwe çûbûna me alî Filistîn bikira. Û mesela bi me nabe, te diye îro rê tune ye, bi me nabe bi perê xwe meriv yardim bike. Qeweta meriv gihîştê û meriv ji wan dua bike di her limêjî de, di her secdeyê de gere meriv ji Filistîn re dua bike. Û ji Îsraîl re jî nifira bike. Mesela ê ku me gava nê jî got ê ku ji Îsraîl re dua bike. Bixwaze Îsraîl li ser Filistîn hakim were. Wellahîn ew li mêj bike li mêja wî qebûl nabe. Ew rojî bigire roja wî qebûl nabe. Zekat bide zekata wî qebûl nabe. Hec bike heca wî qebûl nabe. Ew kafir e û hevalê kafira ye. Pêxemberê me dibê El mer'u me'a men ehebbe. Kî ji kê hes bikire ew ê bi wî re heşr be. Ji ev ya ji kafira hes dike, ji komunîsta hes dike, ji decaliyetê hes dike ew ê bi wan re heşr be. Li mey jî bike, rojî jî bike, çi zikir û îbadet bike, îbadetê wî fayde nade kî. Ji we razî be. Ji Mûşê mêvanê me ser xetê ye. Alo. Efendim. Bi xêr hatin. Dengê televizyona xwe bigirin. Xêra xwe Mûş dengê televizyonê bigirin me re xeber bidin. Belê gudarî dikin wan wan derê qismîş kir. Em belê kerem kin. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Win dengê televizyonê bigirin bi telefonê bi me re xeber din. Ê ka deng telefonê de nayê. Na na wê çêtir deng were kerem kin em lo guhdarî dikin. He. Seydayê me êvar baş wera. Xwedê ji we razî be ser çavê min. Xwedê Teala kêmasiya we nede. Ya tev de inşallah. Em ji dîngû îlmê we feyde dibînin. Xwedê ji we razî be. Seydayê me piştik min ji bo mucîdê sîlaha. Ez ji bad însanê ku sîlaha îmal dikin, îcab dikin, rêya tîcareta wî dikin, efa canlî însan tê tê kuştin. Ji van mucîda ra jî tiştek heye ya tune ye? Kam ji Seyda pirsin inşallah. E, ev yek. Yek. Yeka wî jî em bêjin deynê min ji însanekî re heye. Saetê da salek derbas dibe, du derbas dibe, sê derbas dibe û hêja didin. Eceba em ê wî eynî pere bidin yoxsa li tiştekî hesab bibin ji ber ku mexdûriyeta xwe yê heq tê helanîn. Baş e. Em ê vê jî pirsin înşallah. Ha, pirsek min jî Seydayê Mele Enwer carekî got, Niha li vî qonî de elhemdulillah roja ku nimêj li me ferz bûye me nimêj û taetê xwe kiriye heta roja îro. Dewamî jî li gund be li şehir be alimê medresa alimê me melê me bûne û me nimêja cum'ê kiriye li pey jî bi cemaet me nimêja cum'ê kêşê nîvro kiriye. Îca Seydayê Mele Enwer Silav û hurmetê min jê re heye. Carek got ez jî li mêja nîvro nakim. Halbikî alimê medresa min pir lêkolîn kiriye, dibên kirin ji nekirinê çêtir e. Tamam, em ê seyda bipirsin înşallah. Baş e? Kirin, kirin ji nekirinê çêtir e. Ê ka em ê. Ez wî de jî görüşa Seydayê Mele Baş. ez bibîzim. Ser çava emanetê Xwedê bi xêr û silamet bin. Xwedê ji we razî be înşallah. Ji Îzmîrê mêvanê me ser xetê ye. Alo Îzmîr. Alo. Alo. Kerem kin. İzmir televizyona xwe bigirin dengê xwe em bi telefonê bi hev re xeber din xêra xwe. Alo, selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Seydayê min gava dinê mele behsa wê kir, îca Resûl aleyhisselatu vesselam dibêje küfür tek mîlet e. Îca niha ku küfür tek mîlet be ev partiyê hanê hemû küfrê savunmuş dikin. Pekî di nava vî sîstema hanê küfrê de Merfê Çakî ew ê partiyekî bêje eva hanê İslamê seçmiş dike em ê binê de. Hûn dikarin meriv aydınlatmış bikin. Deka em ê Seyda pirsin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda kefaretê sondê ku mirov bişîne Filistîn çêdibe çê nabe Seyda em çawa bikin? Ana çêdibe lakîn neşîn Filistîn çêtir e. Çimkî li vir meriv de deyê heba û çi kefaretê sondê hindik e. Mesela faydekî zêde nagihîje Filistîn. Li vir bidin çêtir e lakîn bişînin Filistîn jî çêdibe. Sêda xelk genimê xwe weke berê wisa elbo elbo ew kî nake zekatayê dernaxê didine hevdû dibişiyên ofîsê we ya toptan difiroşin û perê wê nake bû şeklê derdixin ev zekata wê nake yanî çawa ye? Zekal mezhebê İmamê Şafii da, İmamê Ehmed bin Hanbel da, İmamê Malik da gere zekata her tiştî ji wî bê dayîn. Lakin mezhebê İmamê Henîfî da dibê bedel jî tê dayîn. Bedel mesela genim pere bidî bedel e. Bedel îro di fitra da tev pere didin bedel e. Mesela di zekatê da dibe. Qamyûna dibe ofêsê deh qamyûna heqê qamyûnkî mesela zekatê de ev ya hem ji feqîre re jî baş e hem ji ê xwe yê ku dide jî jê re jî rehettir e. Dibin mezhebê Îmamê Henîfî fetwa daye teqlîda mezhebê Îmamê Henîfî çêtir e. Lakin hinkî here dikin pere ji çilî yek didin. Genim ji deha yek e, bedelî wî jî ji deha yek e. Mesela gere ji deha yek bê dayîn, heta mesela di paşiyê de ev ewk didin. Mesela bedêla genim ku tê dayîn çi jê re dibêjin, ew jî gere zekata wî bê dayîn. Baş e Sêda, ev Te dît bo go bê şehwet dest dana pîrekê bê hemdî dest min jê okî nake. Di henîfiya da ev çawa ye sêda? Di henîfiya da mesela mezhebê îmamê Henîfî şey îmamê Ehmed bin Henbel mezhebê îmamê Malik dibê bi şehwet be dişkê şehwet hindik be jî dişkê. Mezhebê îmamê Şafî de jî esah ew e ku bi şehwet be dişkê. Mezhebê îmamê Henîfî de ku aşirî şehwet hebe dişkê. Şehewet parî pêş dabe, mesela ew dibe sebebê aqintiyê dişkê. Mesela mesela Îmamê Henîfî dibê şehwet az be, aqintî çênabe. Ema mesela hinkî însan hene destê wan pîreka be hemen şehwet çêbe, aqintî çêbe. Ji ber wî ku meriv nizanbe, meriv dest mêj bikire çêtir e. Belê Sêda. Camêrekî ku telefon kir got ez rayê xwe nadime van partiyê ku partiye sistemê ne sosyalîst ve yaxud da layîq falan. Lê berê yekî wela nizam ya ku hevalekî min ya ku birakî min got ji bo Xwedê tu yani tu bi Xwedê kî tu ji bo Xwedê xatirê Xwedê bikê tu bidê me vê carê. Ji bo ku Yûsa got min jî dama ez bê mesûl im. Ku dabe dabe mesela van partiyê sosyalîzm, komûnîzm bê mesûl e. Çimkî ew kufir in. Partiyê kufirê ne. Lakîn van partiyê dinê dabe binê re di usûl fiqê de dibe îza tearede şerranî yelzemu îrtîkabil exefî lî def'il ekberî. Wextê du şer qarşî qarşiye werin tu lazim e şerê biçûk midafe'e bikî ji bo ku şerê mezin here. Mesela ana partîkî Normal midafea Îslamê dike û yekî jî di elayê Îslamê de ye. Mesela her du jî partiyê rejîmê ne. Lakîn wacib e raya xwe bidî wê partiya ku midafea Îslamê dike ya xwe zirara wî ji Îslamê re hindiktir e. Wacib e tu ray bide kî ji bo ku ê neyartiya Îslamê dike neyê wicûdê. Îca hinkî hene dibêjin na partî tev kafir in, rejîma kufrê ye, Tu bidiyê kê mesela tu bidî kê kufr e ne wisa ye. Wexta mesela eshabiyê pêxember binêr Fars û û Roma li hev dixistin. Rom ehl kîtab bûn Fars ateşperest bûn. Eshabiya alî Roma kir. Rom jî kafir bûn. Rom daha nêzî misilmana bûn ehl kîtab bûn. Eshabiya alî wan kir. Ji wan re dua dikin. Dixwestin ew mesela xalib bibin hetanî Xalib jî bûn yanê. Mesela ev yanê mesela îlla gereh misilman bin jî ev ya şert nîne. Wextê kafir di kafir ketin qarşî hev, kafir kî pir kufra wî neyarê îslamê ye wek komûnîzmê, wek sosyalîzmê û yek jî ne mesela neyartiyê heye û ne mesela misilman normal îbadetê xwe dikin. Ad gere tu bidî wî ji bo ku ê dinê neyek. Sedem Se'da Wehebê ez telefona kim hez hildim ji Diyarbekir mêvanê me ser xetê ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seydam müsaadeniz olursa ben sorumu Türkçe soracaktım. Cevabı da Türkçe mi istiyorsun? Evet Seydam. Peki buyurun. Ee, Seydam ben e, günlük hayatımda yani özellikle sosyal medyada veya katıldığım bazı sohbetlerde Araştırdığım kadarıyla bazı sözlerin hadis olmadığını biliyorum ama maalesef bizim halkımız hadis olarak e, naklediyor. Ben de her zaman o men kezebe e, müteammiden felyetebevve mekadehu minen nar hadisi benim aklımda. Bunun e, gereği olarak da ben de onları uyarıyorum. Aramızda bazen böyle nizaha varacak şekilde tartışmalar oluyor. Mesela ben örnek verecek olursam küfür tek millettir sözü hadis midir? Ben bunu Seyda'ya sormanızı istiyorum. Bir de özellikle Risale-i Nur'da Üstad Bediüzzaman e, El Ardu ale sevri vel kut yani dünya öküz ile balık üzerindedir. sözü için bu hadistir diyor. Bunu Seydam sıhhat durumunu bize açıklarsa ben çok sevinirim. Tamam. Tamam teşekkür ederim. Hayırlı Allah'a emanet, selametle, fi emanillah. Batmanê temaşevanê me serxetê ye. Alo. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Buyurun. Ee, selam bir sorum olacaktı. Buyurun. Ee, selam şimdi günümüz kadınlar olsun, kızlar olsun lazere gidiyorlar. Epilasyona gidiyorlar. Bunun günah boyutunu öğrenebilir miyim? Neye giriyorlar? Lazer, epilasyon. Epilasyon. Evet. Tamam. Ben Seyda'ya soralım olur mu? Yayınlar. Evet söyle. Peki. Çok sağ olun. Hayırlı yayınlar diliyorum. Hayırlı yayınlar. Sağ olun. Allah razı olsun. Ee, Seyda evanê ku gotibû ji xwe te dî dibê ji bo va partiyê batil gotibû ji bo Xwedê tu bidê me min dayê de ez pê gunehkar im. Ez wê îfadê hûn yanî gunehkar e ne gunehkar e ji bo ku daye sadece wê îfadê ez xwe Partiyê sosyalîzm, komûnîzm pê gunehkar gere tewbe bike. Belê Seyda. Tewbe bike xwezila min nebe. Û soriyeke wî dîtirê jî gotibû mesela insanekî bavekî zekata xwe Mesela me jin qîza wî li medreseyê ye. Weya kurê wî nake em bêjin feqîr e dikarê zekata xwe bidê wa nake. Qîza xwe însankî qîza xwe bide mêr, mêrê wê feqîr be kare piştî ku qîza wî nefeqê wê stiyê wê derket kare zekatê bidê kê. Lakîn kurê wî di medreseyê de be feqîr be Mesela nikare bide kurê xwe. Mesela bide feqîra ew jî tevî bixwe dibe. Lakîn mesela heta hinkî alimê mezhebî Îmamê Şafîî dibin yekî ku kurê wî bavî zengîn be kurî bixweyne nefeqîrî stiyê bavî de lazim e. Lakîn Îmamê Newewî dibê mesela Zekat li feqîra diçe, li feqiya diçe. Ê ku erebî bixweyînî xelq kare zekatê xwe bide wan lakîn bavî wî nikare bide kurê xwe. Baş e da. Bi rastî wextê me jî hindik maye û pirsên me jî mane. Em pirsa hew distînin. Pirsê ku hatine em ê wana ke cewab bidin seyda. Ev ticaretek mesela min malekî kirî Ez çiqas zêdebûnî ez bifiroşim çêdibe çê nabe sêda? Mal di şerîetê de ji karê re ulçîkî dananiye. Li gorî urfê ye. Mesela tiştekî kara wî sed kaxit be tu 300 kaxit 400 kaxit li gorî urfê zêde bistînî ev ya dibe xapandin. Lakîn mesela tişkî heye tu hezar kaxitî distînî 3000 4000 5000 tê serê Dikarî bidî. Li gorî şerîetê ulçîkî ji karê re dananiye, lakîn li gorî urfê gere ji urfê zêde zêdetir nîn be yanî. Baş Seyda xwe ji we razî be. Seyda çêkirina sîleh, îmalata wê nake, tîcareta wê nake çawa ye Seyda? Ev ê ku çê dikin û Sîlah firoşin mesela û di wextê fîtnê de meriv sîlah nikare bifiroşe. Wextê fîtnê de ku mesela tu bifiroşî Yekî ew ê here bi ê dinê bikuje, ew ê ê dinê bikuje, meriv nikare bifiroşe. Lakîn sîlah caiz e. Ana mesela ê ku sîlah çêdikin û didin Îsraîl, ew ji xwe hevalê Îsraîl in yanî. Li mêja pey înê re û gerçî we gelek car ev hatiye pirskirin sida bi kurtayî. Li mêja pey înê mesela terî wî camêrî got, got mesela dibên kirin ji nekirinê çêtir e. Li mêja cim'ê Li mêja cim'ê ku meriv dike, dibê cim'e qebûl nebû ez ê nîvro bikim. Nîvro qebûl nebû ê cim'ê li mêj dikeve şibhê. Li mêja bi şibhe qebûl nabe. Gere mesela ez ê cim'ê bikim ferza min cim'e ye. Ê ferz cim'e nîn be nîvro ye, nîvro nîn be cim'e ye dikeve şibhê, şibhe qebûl nabe. Belê Seyda. Yekî mesela perê xwe da yekî bi deyneke da yekî pey du sala re daye û pey salekî re daye da. Gava ku wî pereyî bistînê wê çilo bistînê Seyda? Qîmetî dibê ku ketibê falan. Ew însan feqîr be nikaribe bide ew ê eynî wî bistîne. Lakîn ku zengîn be û wî bixapîne nede ew ê li gorî qîmeta wî bistîne. Wê çaxê çiqas zêr pê hat stendin ew ê wî wî bistîne. Baş Seyda. Gerçi we ev mesela ku partî hemî partiyê sistemê ne divê xwe sahanê kir we cewab da Seyda. Erê. Yani ez nakevine wê nake di careke dîtirê. Bi Tirkî vê nake em cewab bidin Seyda. İzleyicimiz dedi ki mesela bu küfür tek millettir. İfadesi hadis midir değil midir? Bu husus seyda sıhhati. Bu hadistir. Küfrü milletin Küfrü milletin vahidetin hadistir. Hadistir sahihtir. Evet. Ee, peki Seyda ev, e, Üstad Bediüzzaman'ın e, dünya öküz e, ve balık hut sırtındadır ifadesi kimisi diyor Üstad ki şüpheli diyor. Diyor eğer hadis olsa da manası budur. Mesela değil ki dünya mesela e, şeyin boynuzu üzerinedir. E, belki geçim olarak. Belki geçim olarak. Mesela dünyanın geçimi balık üzerinedir. O o kız mesela e, tohum üzerinedir. Yani buğda üzerinedir. Evet. Yani bu e, hadisle o- olduğu ile ilgili Hadis şüpheli. olduğu kesin söylemiyor Üstad Bediüzzaman. Evet Seda yine burada da yine Türkçe söyleyelim ve bitirelim inşallah. Epilasyon. Gerçi e, bu genelde bayan e, bayanların e, işte yüzün yüzlerindeki, vücutlarındaki oluşan lekeleri gidermektir. E, inşallah ben yanlış söylemiyorum. Bu bu nasıldır Seyda? Yani Şimdi o lekeleri gidermek o zarar yoktur. Lakin mesela Allah'ın e, mesela halk ettiği, yarattığı şeyi değiştirmek o haramdır. Mesela boğazını ameliyat ediyor. Boruna ihtiyaç olmadan ameliyat ediyorlar, o haramdır. Mesela memelerini ameliyat ediyorlar. Büyüktür küçültüyorlar, küçüktür büyütüyorlar. Hatta mesela o şeyi koyuyorlar, o haramdır. He, bak e, Raci'deki arkadaşımız ben bilmiyorum diyor e, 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 neymiş? Epilasyon genelde e, tüylerdir. Yani vücuttaki tüylerin Tüylerin mesela zararı yoktur. zararı yoktur. Zararı Yapılabilir. Ama Seda hani ben bunu şey olarak söylüyorum. Mesela diyelim ki bir bayan bunu yaparken mesela kendi evinde yapması e, ayrıdır. Yani Gittiği şimdi yerde eğer kendini- haramlık selamlığa falan bu Kendini kocası için yapıyorsa ayrıdır, gidip çarşıya gezmek için yapıyorsa ayrıdır. Bir de şu var Seda mesela bazen bu işi yapanlar erkek olur icabında. Veya mesela e, e, yani bayan erkeğin yanına gidiyor, erkek bayanların yanına gidiyor. Veyahut da bazı özür dilerim Seyda, bu işleri yapanların ekseriyeti şeye o, o mahremiyeti muhafaza etmiyorlar. Hatta bunu şantaj olarak kullanıyor. Biz o, yüzden haramdır. Yani o mesela haramdır. bu bacılarımız bu tür yerlere gitmemesini e, tavsiye ediyoruz değil mi? kesinlikle gitmeleri haramdır. Kadın erkeklerin mesela berber ek- e, erkeklerin yanına gitmek. Mesela erkek kadınların yanına gitmek bu haramdır. Mesela kadın da kadınların yanına gitmek diz ile göbek arası mesela e, gösteremiyor. Evet. Mesela ameliyat olmasa, hastalık olmasa gösteremiyor. Mesela birçok diyorlar mesela biz gidip tıraş olalım, kadınların yanında tıraş olmayacak. Mesela şeyi hatta mesela kadınlar mesela fasık olsalar da mesela başka yerleri göbekten yukarıda onlara gösteremez. Seda bu aynı zamanda belki bitirmemiz gerekir. Şöyle bir tehlike var. Bu tür işlerle, ekseriyetle uğraşan insanlar maalesef yani e, farklı farklı oyunlarla şantaj yapıyorlar, bunların fotoğraflarını çekiyorlar, bunların efendim söyleyeyim mahremiyetlerini ihlal ediyorlar, konuşuyorlar. Yani o edep, iffet, haya e, şeylere dikkat etmiyorlar. O yüzden özellikle dindar yani Allah'tan korkan bacılarımızın bu tür yerlere gitmesini bu şekilde tavsiye çünkü hakikaten e, şey yoktur. Yani fitneye çok müsait bir Şimdi şeydir. mesela millet arasında haya kalmamış, edep kalmamış, terbiye kalmamış. Hep böyle şeyler yüzündendir. Mesela kadın ile erkek arasında bir mahremiyet var. Kadın mesela e, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor mesela la e, kul lil müminati yagdudne min absarihinne. Ya Muhammed mümin kadınlara değil ki yagdudne min absarihinne. Vaktaki erkekleri gördükleri zaman başını eğilsinler. Ve yahfazna furucehunne. Avretlerini muhafaza etsinler. Ve la yadribne bi vücudi ve la yubdine zinetehunne. Zinetlerini ifşa etmesinler. Mesela zinet yerleri boğazda, mesela kulakta, mesela elde, mesela zinet yerleri mesela göstermesinler. Vel yadribne bi khumurihinne ala cuyubihinne. Mesela vel yedribne bi humurihine ala cuyubine himarlarıyla, başörtüleriyle ceyblerini kapatsınlar. Bu Allah'ın emridir. Mesela erkeklere de diyor kul lil müminine yeguddu min absarihim. Müminlere de ki gözlerini kapatsınlar kadınları gördükleri zaman. O ve yahfazna furucehum avretlerini muhafaza etsinler. Zalike eskalehum bu onlar için daha iyidir. E şimdi mesela bu muhafaza edilmiyor. Kadın evinde mesela kendini kocası için süslemiyor. Kendi çarşıya çıkıyor. Tamamen kendi süslüyor. O makyaj yapıyor, şey yapıyor. Seyda ekseriyetê mesela ev bûk seyda ez xulam. Yani îro ha bûka di bina va ciyê bi vî şeklî bi her şeklî îcabinda li wê dirê kamera hene ewk hene her tişt heye û ez ji te re bêjim ew bûk berî ku zava bûka bûkê bibînê her kes ewkî dike. Mesela çêna ba fotoğrafçiya tabî dinya qedir jî pera dine wana kî. Ha keza wê hene ba fotoğrafçî Ez te re bêjim hewqa pera dira wana ki û werhasil bi şeklê ku. Kenew adete halbuki fotoğrafcı fotoğrafcı genç kiye û hemî ba wa dimênin seyda. Ev ew hemî bilgisayarê wa de dimênin pey re kanga ku bixwazin karin fitnê bikin. Yani gelek nexweşî ji va çêdibin yani ji ber wî qasî bi rastî yani min dixwest ku bi zimanê seyda Vê tewsiye werê kirin, ba oka xwe rast kirê dibêjin me dibê bes e ku insanê musulman her kes bi vî şeklî dike ne mana em ê vî şeklî. Seyda îro wisa lê hatiye gava daweta xwe dike ji xwe fotoğrafê te ew kî dikî. Bûk û zava diçin îcî cihê wa çêkirine, ayrî cih çêkirine seyda. Mirov nizanê mekanekî çilo ye. Tlê mezin her şeklê fotoğraf dikişêne. Sözde albuma çêdikin. Telefon dikin dibê mê mêrik zava kare here gustîrka pîrekê taxmîs bike bê nikah. Nikare. Nikare. Ê dike ev Nikare ê mesela here nikaha wê ew bike û mesela li qarsî mêrê dinê ew ke nê û tevekî li wê derê dinêrin û pîrek mesela xwe send cilê dawetê li xwe kiriye heta van der tev tazîne. Vana heya edebê ne. Neslek ji va wê çawa nesla van insana wê paqij bê çawa ew ê huzûr ji hevdû bînin ji ber wê xastir bê Yani di meh sê meh naqere tên dibên em hevber di. Ser heramiyê tê ava kirin. Ser heramiyanê çê dibe. Selam Saada we hebe em bernama xilas ke hê ku daha zêdetir ew nekirin belê temaşevanê hêja em îro hatin dawiya bernama xwe Heta bernamekê dî careke dî em tev de bimênin di xêr û xweşiyê de. Wan mêvanê me yê ku hêviya dua kiribûn Seyda heme wisa bi hev re dua ji bo wan nakin em bikin. Xwedê Teala sihet û selametê bide. Amîn. Xwedê Teala sihet û afiyetê bide wan nake derd û derdê wa çi bin Xwedê Teala bi derman bike. Û Xwedayê Teala duayê wa jî meqbûl bike, meqsedê wana ke hasil bike bi helalî bi qencî înşallah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.